دم باش خوندكارن هێژە شخوای دوانەیە بۆریدە مە بەحسا ڕەوشا سیاسی یا لە قەفقازیای سەد ساڵە 19 دەکردبوو. ئیرۆژی ئەمێ دیسا مەخۆست ئەم بالێ بکشین سەر ڕەوشا سیاسی ji ber rewşa siyasî pir bandorê li wêjeyê û çandê û ziman dike. Dema ku hênek ji we bipirsin çawa rewşa siyasî bandorê li ziman û wêje û çandê dike. Ji xwe dema ku ziman li deverekê, li herêmekê, li welatekî qedexe be, êdî li wê deverê çand û wêje jî wê bên bişaftin. Her wiha wê berhem kêm bin, wergerandin tune be çand û wêje belav nabe li gelek welatan. Lê dema ku kesê nivîskar azad be çi binivîsîne, berheman biafirîne, berhemên wî gelek derkevin, bên wergerandin bi gelek zimana û belav bibin, di wê demê de çand û wêje jî belav bibe. Ji ber vê jî me dixwest waneyên destpêkê de em ji wer bala we bikşînin ser rewşa siyasî ya got li Sovyêtê ya got li Sovyêtê Yekîtiya Sovyêtê di wê demê de çawa bû ji bo ku em nas bikin rewşa wêje û çandê jî di wê demê de çawa bû. Ji xwe diwaneya borî de me behsa koçberiya Kurdan yên ku ji welatê xwe koçber bibûn ber bi Qefqazyayê re ji ber di wê demê de Qefqazya welatekî herêmek aram bû, bi ewle bû. Ji ber vê jî ew şerên ku di nava Osmanî û Rûsya de çê dibûn û biraniya wan şeran jî li ser serê Kurdan bû. Kurd jî koçberî deverên aram û ewle dibûn. Biraniya Kurdên ku koçber bûn, zarok bûn, me got li sêvîxaneyan de, di hindirê sêvîxaneyan de xwedî bûn û mezin bûn. Gelek ji wan tevlî di dema ku şoreşa Oktoberê û di serdema Lênîn de di sala 1921 de dibistanên Kurdî ji ber vebûn, tevlî dibistanên Kurdî bûn û tevlî dema ku mezin bûn jî tevlî gelek zanîngehan û peymangehan bûn. Ji ber vê jî zana wêcevanên Kurd jî derketin holê. Em ê niha jî bibînin di vê waneya hanî de çi qase berhem di wê demê de derketin holê û çima derketin, gelo berhema yekemîn çi bû ya duyemîn çi bû, şoreşa Oktoberê çi bandor li wêjeyê kir, serdema Lenîn, sosyalîsmê dema ku sosyalîst derket di wê demê de wêje çawa bû, em ê niha bi hev re hemû agahiyan bi hev re bar bikin. Destpêkê de me got li gorî ku di jêderên ku dîrokî de êko hatine, dibêjin di sala 1857 de yekemîn pirtûk hatiye wergerandin bi zimanê Kurdî. Ew jî bi alîkariya keşeyên Ermenî bû. Ew pirtûk jî pirtûka pîroz a Encîlê bû. Pirtûka Encîl bû. Di sala 1857 de ev pirtûk hat wergerandin bi alîkariya keşeyên Ermenî bû. Duyemîn pirtûka ku hat wergerandin jî alfabeya kurmancî Ermenî bû. Me got yekemîn pirtûk Encîl bû, duyemîn pirtûk alfabeya kurmancî bû. Ji xwe ev pirtûka alfabeya kurmancî jî hin taybetiyên vê pirtûkê hebû. Em ê ser van taybetiyan jî biaxivin çi taybetiyên vê pirtûkê hebûn. Di destpêkê de yekemîn pirtûka fêrkirina zarokan bû. Ya duyemîn yekemîn pirtûka şîrovekirina Encîlê bû. Taybetiya sisiya jî yekemîn pirtûka Kurdî bi alfabeya Ermenî bû. Ji xwe destpêkê dema ku dibistanên Kurdî de vebûn, destpêkê alfabê Ermenî bû, dibistan Kurdî bûn lê alfabeya wan bi tîpên Ermenî bûn. Heta ku Erebê şemotê û wê çaxê tîpên Latînî li şûnayê Ermenî tê nivîsandin. Taybetiya çaran çi bû? Yekemîn pirtûka Kurdî me got a çaran yekemîn pirtûka Kurdiya bi alfabeya Ermenî bû.
یا چاران یەکەمین فەرهەنگا کوردی ئەرمەنی بوو di nava xwe de sêsed gotin dihewand. Sêsed gotinên di hundirê wê pirtûkê de hebûn. Di sedsala bîstan de jî rê li pêşiya Kurdan vebû. Çawan bêjin li dibistanên fermî bi zimanê Kurdî perwerde dibûn. Di dema ku bi dibistanên fermî vebin, wê demê jî dibistanê fermî vebûn dest bi amedekirina branşê xwe kirin. Branşê xwe amedekirin, derbasî dibistana bûn, gelek mamose derketin holê, gelek xwendekar jî hebûn, bi nêzîkî heftê û yek heya sed û yek mamosta derbasî wan dibistana bûn ji bo ku zarokên Kurda fêrî zimanê Kurdî bikin. Nêzîkî 1936 xwendekaran jî hebûn, di hundirê wan dibistana de fêrî zimanê Kurdî dibûn. Bi vî rengî wêje çanda Kurdî vedigeriya holê, wêje êdî Kurd dest bi giringiya çandê kirbûn. Dîroka xwe nas dikirin, çanda xwe nas dikirin, bi zimanê xwe dixwendin. Di şoreşa Oktoberê de jî ya di 1919 de 1917 de şoreşa Oktoberê derket. Di şoreşa Oktoberê de jî li Rûsyayê dema ku li darket pêşketinên herî bi bandor di jiyana gelê Letawan de çêbûn. Gelê Ermenî mafên xwe bi dest dixistin. Her wiha miletê Kurd jî rê li pêşiya wan vebû, wek me got dibistan vebûn, derbasî hundirê dibistanên Kurdî bûn û fêrî zimanê xwe dibûn. Erê di destpêkê de bi elfebeya Ermenî bû, lê wek sembolan ji bo ew dengdêrên Kurdî de çêkirbûn û bikar danî. Piştî wê, piştî şoreşa me got şoreşa Oktoberê 1917 de bû û serdema lê ji xwe şoreşa Oktober û serdema Lênîn rê gelekî li pêşiya Kurda vebû. Me got derbasî dibistanên fermî bûn. Ew jî bi biryarên got di Lênîn didan, ew dibistanên fermî vebûn. Ji xwe bi hatina sosyalîzmê û serdema Lênîn 1921 de piraniya zarokên Kurdan ên ku li Sovyetê dijiyan derbasî dibistanan bûn û gelek dibistanên zimanê Kurdî hatin vekirin. Bi alîkariya Ermeniyan bexşan, werger, gelek pirtûk hatin wergerandin, bexşan li pêşket. Ew jî me got bi alîkariya Ermenî bûn, bi alîkariya gelek nivîskarên Ermenî bû. Gelek berhem di vê serdemê de derketin, êdî wek serdema zêrîn dihat nasî. Çima ji ber zengîniya wê derketina berheman. Di sala 1921 de Hagop Lazaryan Lazo alfabeya Ermenî saz kir. Alfabeya Ermenî saz kir bi me got destpêkê dibistana de alfabeya Ermenî bû, lê sembolên sembol ji bo tîpên dengderiyê Kurdî çêkirbûn. Di sala 1927 de yekemîn filmê Kurdî bi navê Zarî hat weşandin. Ji xwe ew filmaya bi dirêjiya heftê û du xulekan bû. Behsa jiyana êzîdiyên ku li ser sînorê Sovyetê jiyan dikirin, behsa jiyana wan dike. Me got 1927 yekemîn filmê Kurdî bi navê Zarî hat weşandin. Ji xwe ev filmaya jî jiyana êzîdiyên li ser sînorê Sovyetê behsa jiyana wan dikir. Çawa jiyan di hundirê li ser wî sînorê jiyana wan çawa bû, vî filmî behsa jiyana wan dikir. Di 1928 de bi alîkariya nivîskarê Ermenî Orbêlî tîpên latînî ji bo nivîsandina Kurdî hatin danîn. Di sala 1931 heya 1932 de neh pirtûk ji zimanê Rûsî û Ermenî wergerî zimanê Kurdî bûn. Ji xwe ev jî li Ermenistanê û Curcistanê. Em dibînin
چقاسی شخواهیجی گلک برهم هنه انتخواز یعنی چقام بناف بکن گلکن متخواست انبالا و بشینه سر چقاسه برهم دوی دمیده جبر گویجل پیش بو ریم پیشیا کرده هات وکرن چقاسه برهم هاتن آفراندن و لجهانی جی بلاف بون متخواست امجبالا و بشینن سر وی سر دمازیرین امینها جی بنارن چه دهندری وانایا مدهیا می وانایا خو بخوینن دین سر روپلا پنجی و ششان وانایا دویمین جبشا دویمین وانایا ما ویجیا کردی یا نوجن لیکیدیا سوویتی لگوری کو دهن جدرین دیروکی دهاتیه گوتن گود سال 1857 ده یکمین پرتوکا ورگری زمانی کردی بویه انجیله و الاسطنبولي بآلیکاریا هنگ کشین ارمنی هاتیه چاپ کرن اف پرتوکا یکمین یا گو هات چاپ کرن الاسطنبولي بو بآلیکاریا هنگ کشین ارمنی بو و ناوی پرتوکی جیش خواه و گود پرتوکا انجیلی بو بآلیکاریا هنگ کشین ارمنی هاتیه چاپ کرن دویمین پرتوکا گوورگری کردی بویه بناوی الفابیا ارمنی کرمانجی ارمنیه بتیپین ارمنی و بلیفکرنا کرمانجی هاتیه نویساندن او جی الاسطنبولي هاتیه چاپ کرن اف پرتوک بچند تایبتیان هاتیه ناسین هنجوان جی اون امی تایبتیان پرتوکی جی بیشش خو تایبتیان وی جی گرنگن یکمین پرتوکا فرکرنا زاروکان بو دویمین پرتوکا شیروبکرنا انجیلی بو یکمین پرتوکا کردی یا بالفابیا ارمنی بو یکمین فرهنگا کردی ارمنی بو و دناوا ویده سیست گوتن هبو بسد سالا بیستان ده ریل پیشی ازاروکین کرد و بو بدبه کود دبستان فرمی ده بزمانی کردی پرورده ببه دا کو و جوان و زاناین بناو دنگ جوان دبستانان در بچن و ریه کنو جویجه کردی را وکن شورش اکتوبری یا گود سال 1917 ده لروسیای لدار کت پیشکتنین هری بباندور دجیانا گلی نتوان ده چیکر و بتایبت پیشکتنا هست نتوی دناوا وان نتوان ده بخور آنی دوی شورشه ده گلی ارمنی مافی خوب دست خست و لگوری بریارن لنین ریل پیشیا کردان جی ببو کو بزمانی خواه بخوینن بنویسین و برانشن خواه ین پرورده آمده بکن بهاتنا سوسیالیسمی را و د سردما لنین 1921 ده پرانی ازاروکن کردان این کو لسوویت دجیان در باسی دبستانان بون و لگلک دبستان بزمان کردی هاتن بکرن با آلیکاریا ارمنیان بخشان و ورگری دویجه کردی ده بپیش دکوه تبی گو چاند و ویجه کردی لسوویت نخودی دیروکا کدریجن لیرولکا پرگرینگ دی پیشکتنا ویجه کردی ده لیستنه رومان، چیروک، پرتچیروک، ورگر و هر وکیدن. دناوا ویجه ده لپیشکتن و بباندورک مزن لتواهی کردان پیک آنی و هدی لهمو بشین کردستانی بلاف بود. لگوری بشین دن این کردستانی لگل کو سرجمارا کردین لسوویتی هندک بونجی لین نویسکار و جوان مزن جور درکتن هولی لسر زمان کردی ناکوکی و پرزگریکن وی گلک برهم هاتن نویساندن لی بلی اف پیشکتن تا سردما هاتنا ستالین بردوام بود. پاش روش بروش پاش ده وگریا همو دور دبستان کردان این هاتبون آوا کرن جبر بریار ستالین هاتن گرتن و هلوشاندن و پرانیا گلی کرد سرگونی سیبیریا و آسیایا ناوین کرد. دما کو پشتی مگود شورش اکتبر ده و سردما لنین ده ویجل پیش کرد چاند پیش کرد جبر گلک نتوان ما في خوب دست خستن و یک جوان نتوان جیش خواه نتوا کرد بو ملت کرد بو ده پشتی هاتنا اف پیشکتن و اف سردما زیرین بردوام کر حتی کو ستالین درکت هات سردما ستالین دوی سردمه دش خواه ستالین کسایتک دیکتاتور بو دست به شافتنا زمانی کردی بو زمان هات قد خکرن ایدی وجهی
بەگەریاب داویدێ پاشکەتن چێبوو ئەو پێشکەتنا بێژە هات ڕاوەستاندن gelek wêjevanên Kurd yên mîna erebê şemo hatin sirgonkirin erebê şemo sirgonî Sîbîrya bû ji xwe û gelek wêjevanên mîna erebê şemo jî sirgonî Sîbîrya û Asyaya navîn bûn me got dema ku Stalîn hat wêje hat yani ew kar û xebatê got Kurdan dikir û netewên din jî di wê demê de hate rawestandin ji ber Stalîn kesayeta kir dîktator bû nedixwest ku milletê hindirê wê herêmê de jiyan dikirin ti pêşketin buwar çê bibe ku dîroka xwe nas bikin yan jî wêjeya xwe belav bikin. Di sala 1920 de Hagop gazariyan lazo alfabeya Ermenî saz kir û pirtûkeke bi navê Şamîs de çap kir û weşand. Di vê pirtûkê de hin sembolên ku tîpên dengdêr ên Kurdî derbirîn dikin bikar anîn. Ev pirtûk bû çavkaniya serekeya alfabeya Ermenî. Gelek dibistanên mîna dibistana Lazo û komeleya Kurdî hatin vekirin û waneyên zimanê Kurdî yên alfabeya Ermenî di wan de hatin dayîn. Di sala 1927 de yekemîn filmê Kurdî yê bêdeng û dirêjiya heftê û du xulekan bi navê Zarî ji aliyê Big Nazarov û Ermenkîno got jiyana êzîdiyên li ser sînorê Sovyetê ve dibêje hate weşandin. Me behsa vî filmê jî ji we re kir. Di sala 1928 de bi alîkariya nivîskarê Ermenî Orbêlî ji bo nivîsandina Kurdî tîpên latînî li şûna alfabeya Ermenî hatine bikaranîn. Ev tîpên latînî bi hatina erebê şemo derbasbûna wî ya qada zanist û wêjeyê re derketin holê. Ango erebê şemo ew bikar anîne. Di sala 1930 de bi awayekî fermî tîpên latînî li Ermenistan û Gürcistanê hatin bikar anîn. Di salên 1931 1932 de li Ermenistanê neh pirtûkên Ermenî û Rûsî wergerên zimanê Kurdî bûn. Di nava salên 1932 1933 de nêzî 40 dibistanên Kurdî vebûn û heftê û yek mamosteyên Kurdî fêrî 1936 xwendekaran dikirin. Di heman salê de Yekîtiya Rewşenbîrên Ermen di beşeke rewşenbîrên Kurd de hate damezrandin û yekemîn berhema wêjeyî ya ku hate weşandin romana şivanê Kurd a erebê şemo bû. Lê li Azerbaycanê çand û wêjeya Kurdî qedexe bû. Li Bakoyê jî tenê pirtûkeke Kurdî çap bû di navbera salên 1933 1936 de tenê 6 pirtûkên Kurdî hatin çapkirin. Di sala 1934 de Kongreyeke Rewşenbîrên Kurd derbasî çand, ziman û wêjeya Kurdî de li dar ket ku di encama wî de ziman û wêjeya Kurdî bêhtir xurt bû û di sala 1937 de di radyoya Êrîvanê de programên bi zimanê Kurdî hatin weşandin. Ji ber vê yekê jî salên di navbera 1932 1938 wekî serdema zêrîn di pêşketina çand, ziman û wêjeya Kurdî de tên binavkirin. Me got sala 1932 de wek serdema zêrîn ji bo çanda Kurdî tên naskirin çima ji ber gelek berhem di wê demê de hatin afirandin. Her wiha gelek dibistanên Kurdî jî di wê demê de vebûn. Di sala 1938 de ji ber sedemên nêzîkbûna şerê cîhanê yê duyemîn giringiya zêde bi çand û wêjeya Kurdî ve nema. Riya taze hate girtin û çapkirina pirtûkên Kurdî jî hatin rawestandin. Di navbera salên 1944 1945 de pergalên pişaftinê li ser çand û ziman û wêjeya Kurdî hatin pêkanîn û alfabeya latînî hate qedexe kirin. û li şûna wê tîpên Rûsî Kirîlî hatin bikar anîn. Ji bilî van kiryarên ku li ser Kurdan hatine pêkanîn ji hêla Stalîn ve nivîskarên Kurd ên mîna erebê şemo hatine sirgon kirin. Me got erebê şemo sirgonî Sîbîrya bû û gelek helbest bêjin wêjevanên mîna erebê şemo jî hatin sirgon kirin. Yên got sirgonî Sîbîrya bûn û yên got sirgonî Asyaya navîn bûn.
Di sala 1956 de piştî mirina Stalîn tevgera Kurdan bi hesîna xwe bi dest xist, dixin û dest bi karên xwe dikin û pirtûkên Kurdî çap dibin. Programên ku di radyoyê de hatin weşandin dîsa dest pê kir û rêya taze jî weşana xwe careke din berdewam kir. Di sala 1961 de bêtir 130 ciwanên Kurd ên Sovyetê di zanîngeha Moskova, Yerîvan, Leningrad û Bakoyê de dixwendin. Di vê demakin de bi dehan kesên akademîk, rojnamevan, rewşenbîr û hunermendên Kurd yên Mîna Erebê Şemo, Casimê Celîl, Wezîrê Cindî, Emînê Evdal, Ordîxanê Celîl û her wekî din di komarên Yekîtiya Sovyetê de û bi taybet li Ermenistanê û Gürcistanê derketin holî. Ji xwe me behsa Stalîn kir, dema ku Stalîn hat dest bi qedexekirina zimanê Kurdî bû, gelek netewan ew mafê ku bi dest xistibûn ji dest wan çû, ziman hat qedexekirin. Piştî mirina Stalîn ji xwe gelek kesayetên ku sirgonî welatên din bûn vegeriyan û dibistanên Yerîvanê û yê Moskova û yê Leningradê de xwendin û hinek ji wan bûn doktor di zimanê Kurdî de, yek ji wan Erebê Şemo bû. Di beymangeha a rojhilatiyan de xwend. Li ser zimanê Kurdî, ez bawerim li ser zimanê Kurdî doktora xwe xwendina xwe dikir. Me behsa gelek berhemên ku di sed salan 18-19 de derketin û serdema zêrîn û serdema derketina şoreşa Oktoberê û sosyalîzmê û dema Stalîn kir, me xwest em bala we bêtir bikişînin ser rewşa siyasî ji bo hûn zanibin dibêje di wê demê de çawa bû. Ji xwe maneya me wîlovdawî dibe em ê bên pirsên nirxandinê. Em ê bersiva pirsê xwe jî bidin, çar pirsên me hene, bawerim sê pirsin. Em ê bersiva pirsê xwe jî bidin. Pirsa yekê ji me bibêje piraniya wêjeya Kurdî li Ermenistanê li pêşketiye çima? Ji xwe bersiva wê jî me got bi hatina sosyalîzmê û di serdema Lenin de 1921 de piraniya zarokên Kurdan ên ku li Sovyetê dijiyan derbasî dibistanan bûn û gelek dibistan bi zimanê Kurdî hatin vekirin. Bi alîkariya Ermeniyan, Bexşan û Werger jî li pêşket di wê demê de. Tevî ku dîroka wêje li Sovyetê dîrokekekin bû lê gelekî em karin bêjin gelekî roleke mezin di cîhanê de lîst piştî ku ew wêjevanên ku di wê demê de di wê derê xwendin û li hemû beşên li her çarperçê Kurdistanê belav bûn, wêje û dîrok û folklorê xwe belav kirin. Me got bi hatina sosyalîzmê û serdema Lenin de dibistanên Kurdî ve bûn û ku zarokên Kurdan derbasî wan dibistanan bûn, ji ber vê jî piraniya wêjeya Kurdî li Ermenistanê li pêşket. Pirsa duyemî ji me dibe tu çawa rola pêşketina wêjeya nûjen di nava gelê Kurd de dinirxîne? Ji xwe em çawa dinirxînin wek serdema zêrîn tê naskirin ku di wê demê de di wê serdemê de çand, ziman û wêjeya Kurdî gihişt asteke pir bilind. Pirsa sisiya jî çi ji me dibêje? Ji xwe pirsa sisiya lêkolîne. Dibe çi berhem li wan deveran hatine çapkirin û gelo di roja me ya îro de peyda dibin an na lêkolîn bike. Ji xwe vê pirsê jî ez dixwazim ji we re bihêlim lêkolîn bikin, gelek berhem di wê serdemê derketin, anha me ji wer serdepê diwaneyê de ew berhem rêz kirin û me navê wan berhema û kîjan salê jî derket, gelek berhem derketin. Yek ji wan jî berhema Erebê Şemo bû û niha peyda dibin nava me de, ez dixwazim hûn jî lêkolîn bikin çi berhem hene û niha peyda dibin yan na. Spas ji bo we waneya me dawî.